heşt adarê hêvî û têkoşîna hemû jinên cîhanê ye. Em heşt adarê li jinên Kurd, jinên têkoşer û li jinên hemû cîhanê pîroz dikin. Em heşt adarê ya xebatkarên Star FM-ê pîroz dikin. Ji pêkandina pêkên ku dûmşikestî bû giyan, di kefa destê min de diciviya janeke xilmaş, qêrîn ji dil awrên te ji pûka zimistanê û di neqeba kizîniyeke ding û tarî de min pişta xwe sipart niqerîskiyên azirî.